Ka bêje min, dîratiya wê çend e? Sê heta pênc li ser piya. Ew ê tenê ev hatin. Yê dibêjî dikanê kabriyêran. Wê helnik cêbê ber çavkên niyê dikirînê. Tu yê piştrast î? Erê e, ez ê pilawî li ser milê tu dibînim. Xwe livand. 650. Dîrotiya wî ya dirist çend e? Dîrotiya wî ya dirist her 650 ye. Eger ji xelkî vederket, tu pêviyan vepêle. Di demjimêrê dî ez gele hespê dehiya nakem. Aşim ve di van roja destîr danekê de ne te. Erê. Ez bawer nakem ev e firoka me bî. Ênêm gur bû van kera bila çi cora bi rojê neyêne dîf me ra. Wan pê ageh kem? Ne. Bilo da ji wê rê biçin hêjta van kera bila silkiyê peywendî digel me nekirî. dikey ma tu yê dînî? Rawestê be! Da hêlî bila me safî kiriban, paşî bila hîn hatban. Ma min negot bo ew ez dîkana yên heta hevalên min giyanê xwe ji dest dan. Min got bo ew ev şevê werin. Ya baş rew û min hêla bo nelbirê bila te dirya ba yayî bê aqil. Ênî em pêdivî doyê tozan e. Êk bû te bes e. Colonel Wyman, ev Richard Miller e, yek ji zalimên me bî li Panama. Gelek deng bû stêrk gulê bû. Kerem ke nabirî nexwarê, kerem ke. Ji layê parastinê ve hatiye dupatkirin ku dê serhildaneka mezin ête kirin li roja hilbijartina li Panama bi piştevanî û harîkariya bazirganê mezin ê keristên bêhuşker ve Raul Urşa. Nexşê wan ew e ku dê General Îcil Karîzî bikene serkirde bo vê çendê. Û ev çendan e ku berî hefteyekê bête rîdan. Belê pa min hosa ya zanî ji zalamê dixwe û farîzî dê kete harîkar bo xwe. Û wê gavê bi sanahî Raul dê şêt kontrolê li ser nokendê Panama ket. Tenê me yek delîveya heyî dijî farîzî. Û nûkeya giring e em wî generalî bikujîn. Berî hilbijartinên heftiya bên dest pê bikin. Çi cihê bilind neşên pê baxivin. Belê ya pêtivî ew e nehênî keyî vê çendê. Û bi vê çendê tu çi bila bi dest xwe ve nayînî. Belê pa baş bizane û em te ji bîr nakeyn. Wênê êkê Farîz e. Ev wêne berî deh rojayê hatiye girtin. Û xudanê pirça dirêj Ew e Raûl Ûşa. Raûl Ûşa çi cara ji Kolombiyana derketiye. Û ev e jî Vêla Farîzî ye, dê li wê rê bînî. Û ev e jî stêrkevanê te ye. Reqîb Thomas Beckett, serbazekî gelekî zîrek e. Bara pitir jî jiyana xwe li nav daristanê de aborandî. Tu dê li gel wî bî, da tu harîkariya wî bikî. Û eger tiştekî bi serê Beckettî hat, hêja Mîller nemîne rawestiyayî. Divê tu her Farîzî bikujî. Ez bawer nakem ev çende dê çêbît. Belê eger dunyaye çêbû jî da tu yê pê ageh bî. Belê berî nûke min çi kuştin nekiriye. Belê gelek kuştin min li pêş çavê xwe dîtî. Baş e. Û me li ber e em pileka leşkerî bideyne te bo vî karî. Kar bo te ye û tu jî berpirsî. Xwedê li gel te bît. Hêjan dê bi dest me veyêt. Ji dest tîriya hewe bît. Bes berî tu biçî. Tu dizanî dê ya bi zehmet bît. Û eger asteng ketine di rêka te de, tu dizanî kar yê nihênî ye. Divê tu çi şînwara li piştxûneyê lî. Were ber çavkê law, were ber çavkê law, te ber çavkê law nebên, ha? Balyozxana pê xweş e vê çendê. Dê kuştina Kabrîyêrayî hejmêrên ji karên te yên nihênî. Belê em hemî bi xem în ku hevalê te giyanê xwe ji dest dayî. Şengestê siyaseta me ew e ku hilbijartin bi azadane bêne kirin. Û ev çend dehe dê ête kirin di mawê du manga de. Belê, bes paşin ve dê her wekî par bî. Xelkê çavtirsiyayê wej deng danê. Ne ya girîng e ev tiştê ez li tu hizir dikeyn, Tom. Washington bi delîve dibînî ku serketê tu wan desteser keyn. Ma her dê bifirêkey. Belê e, rastî Tom me ji gel e pirbêjî tê de kir. Belê ez xusa dibînim, dê bo paşa roja te baş bî. Tevkildên asayîşa bilind dê zelamekî dî digel te firêken, da herîkariya te bike û pîlan hemiya wî. Medenî ye. Carê raweste sehke min. Tîma leşkerî ya Stêkevana ev miroveyê jê girtî ewî mîdalyeka zîvya bi dest xwe ve înay li Olimpiyatê di 88ê de. Sehkê ew xwe re twêrê de nivîsiye. Berî nûke çûye nav daristanê. Zimanê îspanî zanî. Ev e ne şert e bila baweriya te min bêt. Ew kesê Washington hilbijêrît dê ji hejî vî karî bît. Hey! Ew çend çankê te da? Biziqe! Ew biziqe. Te got ku digel tîma mûsîqa leşkerî bî. Te nîvê da. Hê ha qurçeka avê vexwe. Kayba mî peyva xwe derê xebî, ku nevêya mî. Rast e hîç me birîndar bû. A Xwedê ev e çi bi serê me hat. Bêker xwe hazir ke min xerî danîne. Kanê hîn bînin. Ronê lê de. Ew rexê te kuje. Destxweşî li te dikem Miller, sihet xweş, welê bike. Eh. Hey Allah hey Allah. Hey Allah hey Allah. Hey Allah hey Allah. Hey Allah hey Allah. Hey Allah. I give my all to her. Just one more night with you. Why don't you my love Çawa ye ez jî bikem? Ez ê dikim. Ka taziyatiyekê bide me. Ser çavan. Vêca diçiye bakurî berev sinorî ve. Bibûre ez neşêm bo te bêjim ka dê çi kem. Tu çi dibêjî te şans heye? Ka bêje ve. Te baş ew e tu parê te xwe bideye ve. Bila em bîn ne yekê dî. Te pare hene? Bila dê sera para keyn. Ez ê dibêjime te ne, ez ê dikem. Miller. Ewî dem bû çiyariyanî ne. Gelek hêrê li vora heyn. Xêr hatî bû nav cîhana leşkerî. Ya şiwan ve tu stêrikgirî. Ew hizir dike nexweş şûle. Ew bi êk û du digermin. Belê kurê me wisa dixwazît hinde cara pêk ve hinde cara jî bi tenê. Ya şiwan ve ceng bes mal xirab kirine bi topa û bi tivenga û em. Em dê xwe girîn çend roja bes de gullekê bavêjîn. Karê me û yê wan neye wekî yek e. Ew gelek in û em kêm în. Ew çi ye? Gele cara ev gula hakim ez ziyadê diket. Eva hin biçîk ji dîrokiya hizar mîtra cerg guh nava bo te nahêlît. Erê tu tiştekî ji pîlanê dizanî? Erê, belê pa min divêt hêjta ez vekolim. Min a ji bîr kirî. Tu çi dibêjî eger tu bo min bêjî? Bila. No kepçeka şûlî min a heyî. Baş e demjimêr 5 dê te bînim. Te xwariye? Min çi xwariye? Tişt. Miller. Ev e bedla bayîşî ye. Em dê biçin? Nexêr, dê vêçin. Ji min ve ev karê em bikin yê giring e. Belê em pêdivî helîkopterê bûn em çûbin. Belê, vîya wisa bû. Belê pa ev kerê li gel min berî nûke, kurê min hemî têk da û bi diristayî şûlê xwe nerabû. Di vê de em xwe biçine nav daristanê de. Dezgira min e. Tu yê bijinî? Ew çi ye? Wextê ez gel grûpa Washington min bi xwe jê girt. Me digotê berzekirin û serdabirin. Berzekirin û serdabirin? Li wî kê ye berxo? Belê. Kop def min. Te havêt? Ev e ne yariya bi çîkayê em dikeyn. Divê tu ber lo bayî çi bikey, eva min daye te. Ew çi dikin ev te? Rêz girtine. Yaş min veke em firokê hatibûn. Pito ya para aqil bû. Ez destxweşiyê li te dikim. Ev gola te di firokê de avêtî gelek geleka can bû. A wisa çîrok û çîran têne diristkirin. Rast bijî ne ya ber aqil bû. Erê. Hişkê xwe bîne xwarê Mêler, nûke dîşine nav daristanê de. Hat. Ma min qiniye kêlaye? Hilo de biçî. Tu ê şarezay bû varêka. Min gelek rahênan yê ser vê çendê kirîn. Berî û keda rahênan nav daristanê kirîne. Eger em bêjin Bakurê Karolîna daristan e, erê. Te ji vir bi silametî biziviriye ve. Te bersiva min divêt? Ez çi bêjim te bi cihê bîne. Ka rastê be. Çi dibî tu ji min şarezatir bî. Belê diger rêzgirtinê. Bibûre, belê ez fermana ji cenabê te nawergirim. Têgihiştî? Baş e, baderekê nîşan bide. Ne ne tu lawê çi ye ma here. Çi nîne? Çi te nehat? Na çi nîne? Oh, heve çi bû? Te nehat? Ez ê baş im. Sihet xweş, tu gelekî hişyar î. Erê ez ê hişyar im. Bes ma kê zanî gendalekê vêrê hey? Ruha te hemiya di vî çekî de. Taze nî? Sihet xweş, tu ê fêr bibî. Pêkêt. Ha. Wextê em ji Şemendefir re hatîne xwar, em li rojhelatî bûn û nika em yê berev rojavayê de diçîn. Ez dizanim, belê pamgor. Nexweş pîlana te danay. Çawa? Min rêk guhart. Baş e ferman ji layê desteka serkirdatiyê bo min yêt hatîn. Êk wan gotibûn hîndê bi firokê çin û me ew nekir. Du gotibûn divê di ji layê rojhelatî biçin. Rojhelat, a ji te ve serkirdî te bi tenê rêka vê daristanê dizanin. Ma tu ji kî ve dizanî ew hemî cû, rêbar û kendal û telha li vê daristanê dizanin? Mêler bû demekê dirêj e ez li vêrê. Nûke dê rêke guhorî. Vêca bû bakurî. Oh ne! Û têla û rupiya. Ker nebît heke kes çi otêla li nav daristanê ava naket. Bêkêt! Oh, bi rastî em gelek bi şans în. Descargado. Descargado. Min berê çekê xwe û dayê wê dikete kenî. Çi nîne Miller, çekê xwe rake. Los ojos. Quiero los ojos. Çavê min divên. Ewî ber çavkê te divên. Ji çavê xwe bike ew dê. Boçî? Çimku ketine dilê wî. Ka bila welê bît. Sehkemin, vê car tije ji tîrorist e û ev findokê te dê alîkariya me bikin. Ber çavkê xwe bidê. Îşela dê kore bî. Eh gringo, qué andas haciendo por acá esta vez? Voy a sangre de Cristo. Oye, necesito que nos guíes. No, los soldados de Álvarez nos han hecho demasiado daño ya. Por nuestra parte siempre acabamos perdiendo. Esta vez no, esta vez no, cacique. Armanca me ya wa êk e. Armanca çi? Tu destê kasîkî dibînî, çayê şeq şeq bûy. Ev giyanewerê welê kirî dibêjinê Sîrhan û birîn pêş dirveyê re borî. Paşî kitibkir dê kujin. Beramber vê çendê dê hindûk rêkê nîşan me den. Dane kevîne telê çi tîrorista. Û wisa di rêka me kurt bît û bi leztir dê gihîne Sangoyê. Em nehatîne vêrê da dijminê hindûka bikujîn. Belê pa her çawa ba, eger Sîrhan û ket ba rêka me diviya me kuşt ba. Çi hindûk li vêrê ba ne an jî ne. Pavelik min neha nivîsiye. Guhê xwe bide min. Sîrhan û nûkeyê di rîborê de û dê kevte rêka me. Û ji bîr nekey, tu dê gulekê li nav min de deyî. Ka rastî binê eve ne av dilê min e. Demê em di firokê de, ez bawer nakim tu bî te gule ber de wî çekdarî te kuşt bî. Ka neke mesela tu rê û dasê. Heta ez te nebînim tu sirka xwe li çavê Sîrhanê bigirî û bikujî, ez bawer nakim tu yê hejî bû vî karê em pê re dibîn. Ferman bo min wisa nehatîne. Demê em digehîne zeviya Farîsî wê gavê dê me du armanc hebin. Çawa? Her wekî min gotî, berdewam pêzongê di me yê di neguhorîn. Farîs dê kombûnekê digel kesekî ket navê wî Raul Usha ye, meztirîn bazirganê keristên bêhûş e li Kolombiya. Ev pêzanîn tenê kengî, çawa hatin? Her pêzanîneka nîv bêt, dibin rêka min re bigehîte te. Ê te dibêjinê Popa Ruiz, ev pêzanê tê digihandîne min. Kaşe ye li gundê Sangoyê. Ya ji rexê rastê yê avê dî derkevît. Nimrek bo rastê. Kedû. Kîşman ew e? Ez nanyasim. Ev ê kulavê şîn serî. Of, Emerîkî ye. Mirovekî dilreq e. Berî nûker gel parastina Emerîkî bû. Tenê carekê min yê li Silfador dîtî. Nûker jî karê wî kirîn û firotina kokaînê ye. Ez dê mîlazimî kujim, ew jî xema te. Nûke gule xwe berdê. Zîpe Mîler, berdê! Mîler, bêhna xwe. Gule berdê nûke. Ev e te çi kir stêrkevan ku? Min diviya wê de diyar kem ku ew bin kontrola min ve. Ne xweşhol bû. Te pê hesandin. Ê min dît ket û mir. Pa min çi nedît? Ya ev zilim te emîn me hesandin. Min ê kuştî li ber çavên min û çi guman tê de nîne. Dua bike axiftina te rast bî. Şinûke pê ve gule giptinê û ya kujey. Zêdetir ne. Te zanî? Siento, cacique. Hasta aquí llegamos, Becker. Çi ye, çi dibêjin, ne bi razî ne? Ne. Belê paweş min ve şino ke pê ve ew harîkariya me nakin. Bêkî? Ev serborî tê li ser dera borîn mane. Ez gel hizira xwe tê de nakem. Tenê karê min e. Min zanîbû çi tu kêm hizira dikey. Miller. Tu hatiye vê rê çi? Nexşe ew bû ev karê henê bi sanahî ba. Biçî û bihê û paşînê biziviriye mal, pleka zêde bi wergirî. Berpirsê di Washington hej vê çendê dikin. Ma kengê ew tiştekî dirist dibêjin? Daristaneka dîr e. Bû çi? Jiyana min. Min faylê te xandî berî bigeheme te. 74 ca tu hatiye hingavtin. Ya giring ne çend car a. Ya giring ew e yekemîn gul lef min ketî. Zehmettirîn û nexweştirîn çi te di serê te de ne? Ya yekê. Belê. 74 gulle. Ramana wê wesa digihînî ku te heval gelekê ji dest dayîn. Divêt mirov ji bîr ket û berdewamiyê bi jiyana xwe bidet. Xwe eger çend bîr hatin jî li gelê kevin. Çêdibî tu bawer nekey. Belê pamil bere li ser êk ji van girka rojekê ji roja bi xwe mektebekê vekem. Ya ji min ve çi cewazî ne di navbera eger tu li pêş mêzekê birînî û fermana kuştinê bidey yan tu bi xwe gulekê li singê zelamekî bidey. Da bi te bêjim her du tu wekî yek in. Te gulê bû? Kilaşînkof e. Ez vî dengî law niyasim. E. Û ez dibêjim ez xudanê guleha dûmayî kê ji niyasim. Yê li pişt me. Ev e kîşk e? Ya ji min ve ew e ew ê bayîş kuştî. Ev e gele cara bi dîf me ve hat. Bana mî ye û pula wî wek ya min e. Navê wî Dî Sîlva ye û nûkeyê gehişte tîrorîsta. Edê çawa ji min li vêrê nivim? Me xweş cih e. Yê tijî ye ji mêş û pêşî û kirmka. Qet ti zira wê çendê naket ku êk wesayê bêaqil bît bêt û xwe li vêrê veşêrî. Em tê nebîn. Hebka parastinê bixwe û dest nivêjî negire. Çunke dê pêşî li te kom bin. Şev baş. Zehmet bû. Yê li wê re he û gula me nagihe tê em dîrîn. Yê li wê edî rawestiyayê ev ê şivirî em lê. Ka ez tu nabînim. Çunku ew ji teyîb aqiltir e. Were vêrê. Berê bide binî rexê rastê yê bo rojavayê çît. Em nedîtîn. Te dît? E. Ew ê eqlê xwe bi kar neyîne. Ew dê li dûr vêrê zivirît. Û şexî ve diêt û gete me. Nukeyê xwe amade diket û cegê destnîşan diket û dê xwe gît heta me dibînît. Ew dê cihê me kevît. Divê bikujîn. Te bêhna xwe vekir. Ez ê tîj dikem. Divê divê tilê pêz bêxim. Paş dê çi lê key? Hindek zalam Xwedê dayîn bes bo vî karî. Çi dibî te bi xwe ev kare hilbijartibî? Tenê zalam diçên vî karî rabin. Her wekî te gotî, min hinde nexşê diyê tey. Çawa? Dê li dîv nexşên min çîn? Çi nexşe ne? Ez yê xizmetekê bi welatî dikem. Tu xelkê kî rê? Montana. Bosman e. Bitirane, min li zankoya wê rê dixwend. Mêler. Tirana bi min neke. Ev ne demê tirana ye. Ez tirana nakem. Qonaxa yekê û duwêm li wê rê min a bi dimayê kînayî. Ez çi nînim. Bojekekê biçîk li wê rê dibêjine Lîfîngiston. Tu çûye wê rê? Belê. Cûkeke avê li wê rê bû nêzîkî wan girka. Çê dibît sê mître wesa şirekê we dîr bît. Li pişt wê hindek kevir lê hebûn. Av ne geleka kîr bû. Her wextê ez ê biçîk ez çûme wê rê. Rêbarê Morrison dihate ser. Tu dizanî ew baştirîn cih bû girtina masiya? Min li ber ez biçûme wê rê ve û xîvetgehekê bidanim û dest bi girtina masiya bikim û her wesa bû seyran jî. Dûmayî car tu çûye wê rê kengî bû? Berî du sala. Ne berî du sala jî. Ev e berî heşt sala ye ew cih xirab kirî û dawanewendiyeka li wê rê ava kirî û ew birka tu jê dibêjî ax ya radaye ser. Li cihê wê yarîgeheka tensê ya danay. Ne, ev e ne ew cih e wê ez jê dibêjim. Xwe bi ser ve nebe, tu dizanî ew cih e. Belê ba bes karê te kuştin e. Ha xêr e. Yoş min ve dê tiştek rî det. Ey Xwedê! Kî ji dil reqî ho kiriye? Ez çi bêjim ew zelamê te gotî min yê kuştî ew ê ya we kirî. Tu ji kî ve zanî Sîrhano e? Wekî ji zelamê Parîzî bin. Nuke zaniye ev qeşe pê zanîna digehîn te te. Sedased evî qeşey pê zanînin me hemiyê dayînê nuke li hîviya me ne. Çêt bît. Belê pa eger got bîtê bû çi li vêrê çi kemîn bi serê me net înan. Vêlla Farîzî ne gelek ku dîre ji vêrê. Spêdê bi sanayî dê dirba xwe danînê. Çi dibêjî? Te qeşê me dît? Divê zîtirîn dem ji vêrê dît kevîn. Jiyana xwe xirê da min xwe ji çi kara nevekêşaye. Tu çi dibêjî? Eger me pê zanîn û tîr nebin em dê bi beref mirina xwe veçîn. Van karan de tu cora mirinê tîr nebîne. Ez destpêkê mirina xwe dame pêş çavê xwe û berî ez karekê wisa bikem. Tu yê dîn î. Ez nayêm. Derê xwe bigire û toza digel min were. Xwe ez pîngaveka dî naavêjim. Vê tu bêyî, te çi rêkê dî nînin? Em serkeftinê bi dest xwe venahînîn. Tê çîne cihekê wesa ku ew çi hizira bû nekin. Ev kurê he kerekê dirist e. Ev şeve dê li vê rê bîn. Sibayî spêdêzî dê xwe nêzîkî zeviya farîzî keyn. Ka darê ber deqekê xwe bigire. Nike wextê te li wî gundî gotî, zeviya farîzî ne geleka dîre ji vê rê û eve ku demekê dirêj e em bi rê ve. Ênê em li dîfrekê neçûyne. Bêhnekê bi xwe bin ve ez dê nû bêgirim. Demjimêr çor dê bi rê kevîn. Tu li wê rê bin ve. Sayê pîs, te ez wekî tomkî lê kirim. Çima tirsî ser te nebû? Em 100 yard dîrîn û her dilbêrê gehîne êk û heke ez diyar nebûm here daristanê dil nêzîk rêbarî êk û dûbînî. Ji xwe debirkem. Wanê ez ev ya farîzî. Baştirîn cih em çîne pişt dorê tew dir ba xwe bidanî. Belê dê hizran diken. Her çawa bî divêt armancên me li ber çav bin. Wextê ûşakê piştî 10 saniya divêt em gula berdeynî. Ne kêm ne zêde, divêt dit êk dem do. Wesa nebî dib cihê me hesiye. Ev e ûşa ye. Ew xema te. Heke em çûbûyne pişt xonîkê he da şûlê me bi sonayîtir kevît. Di cihê te yê baştir bît li wê re he. Ew xweş cih e. Ez ê çime layê diyê gundî. Taş me heye mêler. Here xwar. Mêler, divêt vê carê tu xwe dû dil nekey. Êk gule û êk kuştî. Şiyar bî xelet nekey. Ne yariye. Tu xelet key dê. Dê çi? Dê min kujî bê ket? Dê bêje. Erkê xwe bi cih bîne. tiril kete ber. Ev ê çi dike? Roberto, se viste Carla. Vamos, campeón. Vámonos. Muchachos. Vamos allá. ¡Todo el mundo! ¡Miren alrededor! Estamos aquí. Where is he? Tu çi bê aqilî? Li ber çav. Hey bê aqil nele yekî te dîtî. Rengin, rengin. Eve tu çi kê? Kî me ji ber destê min xilas bû. Luis? Şo. 9. Te wişo kuşt. Henî min kuşt û te çi dikir me xela pazî de ha? Girîng nîne. Divê bi şev biçin Farizî jî bikujin. Careka dî bizivirîn. Tu dî bûye ha min bi armanca xwe kuşt. Karê min tu bûyî kat. Me hêj û du armancê dûr man. Sîcê te bûn xirte û me hesandin te zanî? Bê aqil. Belê tu vengê li te bû. Berî ya te bikujin min ew kuşt. Bes e bê kit. Here van axta bûyekê biçîk bêje. Rast e nêler. Bêhna xwe kurt neke nêler. Xwe ragire. Dê baş e. Çekê xwe dane. Mêler Dûmayî hat. Min fîşek nemayne. Min bikuje. Dî min bikuje. Tu hez dikey. Ya ji min ve tu hez dikey. Demê min gule berdane te. Min dizanî tu hez dikey min bikujî. Demê tu min dikujî û heza xwe bi cih tînî. Dê ya bêj bîn. Ma ne? Ev êşana tu hest pê dikey nûke ya kêm e. Ya xirabtir e ji vê rê pê re tu hest pê nakey. Dê di ser te re borî. Dê borînî. Mêler. Çunke dê şêvek gegef mal. Mêler. Tu brave, dê bergîriyê ji te kem. Ne. Mîler, nemîne vêrê. Li dîftera hêm. Kexwar. Bêje min tu kî? Lee Harvey Oswald. Em li te digeriyayn. Te mayê xwe li doza me kir. Ne tu bî û ne doza te. Were li gel bax ve. Him, hemî tişt bêhna fireh bi cih tên. Ma ne bê kêt? Ji mêje min tu nedîtiye. Bêjiyê ka kesekê dî gel nîne. Min û bêkêtî sohbeteka dirêj ya gelek heyî. Dê bo min hemî tişta bêjî. Almane los manos. Yılamî pêk ve dozirîne qesrê. Ez ê hest pê dikem dê eve dimahî gerî gote. Hevalê te li kîrê ye? Te bo çi kire armanca xwe? Û şaw zelamekê medeniyê kolombî bû. Ez vêketim serê gir û raqîbim nav leşkerê Wîlayetên Yekgirtî de. Ez ê daxbarim bi dilsoziya te bê kir. Hevdijiya. Xwe hişyar ke. Nûke nemire daweta te hêjta ya mayî. Miller. Xwe bigire. Xwe bigire. Hêvî dikem. Ê gule. Û tu kuştî. Ê gule. Û tu kuştî. Selamek kerek xirabê. Selamek. Çi? Selamek. Çi? Xwe dîr bêxe. Dijê piçekê piyayê dêşê da biçîn. Tenê yek deqîqa ma em gehînê ya baştir ew ew li wê rê bin. Ê da be. Bê kê here? Çekî bib def min. Here ez te parêzim. Guhê xwe bide min. Miller! Bê kê destê xwe dev min ê berda biçîn. Biket. Demê Montana em. Thank you.